gundekî Êzdiya li Mîrgeha Şêxa tuwafek wa heye. Hemû tuwafên me piştî çarşemba ewlî ji Nîsana Şerqî û sersala Êzdiya ya tuwaf dest pê dikin. Her îndekê yan çarşembekê li gundekî Êzdiya tuwaf heye. Vêca li tuwafa keyf û xweşiya. Xizm û kes û kar ji gundê dorûber têne vî gundî îda wan, pîroziya wan, keyfxweşiya wan. Gelek xweşî, dîlan, stran û pesta tuwafê xwe dikin. Her wisa hindek gunda wekî gundê Xetarê, Boza û çend gundekî dî tariya siwar dikin. Tarî parçekî qimaşî rengawreng e ji nav mezarî yan qubê tîne derê gundî çarpêncek extiyarên gundî, rîspiyên gundî xweriyê danîne ser serê xwe û dibene meydana xasê gundî û gundî jî tev de bi mistqutan û bi awaza dihol û zirnayê ku şazekî taybetî ye tuwafên Êzdiya ve. Êzdî miletekî gelekî kevn e, ji mêj de Êzdiya Xwedê nasî. Em Êzdî ne, Ezdayî ne. Xwe bi aqilî nasî. Me heyv dît, me roj dît, me stêr dîtin, me baran dît, me bay dît, her yekî xuda nekebû. Û me kê me got, ê ev nexir dayîn, ê ev kew nedayîn, ê ez dayîm, ew e xwedê min, ew ê xwe dayîm, ê ez dayîm. Ewa ku em êzidî an ku ez dayî an ku ew miletê xwedê dayî. Her wisa me heft milyaket hene, Ezraîl, Cibraîl, Mîkaîl, Dirdaîl, Şemqaîl, Ezazîl, Esrafîl. Ew in her heft melekê kebîr, berî xasa çendî bedîl rawestayne li hizreta milkê celîl. Ê keşwan her heft milyaketa ew e ê sicde bo Adem nebirî û Xwedê Teala rabû tokek stoyî kir gotî here min tu kiriye tawsî melek. Madem tu sicde bo xeyrî min nebir. Tu bi Ezalî gotî gotî Xwedê Teala sicde bo te bi tu nêfere. Me gelek xas û bavçakê dixeyn li mîrgeha Şêxa li Lalişê. Laliş Cihekî pîroz e li meşkevin de. Çend got qewlê zebûnî meksûr de dibêjit padşayê û hereftî are. Espî mohra me ye ew jî here lalişa pîroz li geliyê Şîxan, Silêman, ji mîrgeha Şêxan li Iraqê. Çend extiyarê gundî xwariya serê wan û micêwir û qewlbêjê gundî Pîr Ebû micêwir sibe pêşa wan de dest bi qewl û beyta dikin û pêşa xwariyê de kabaniya gundî jî Ya mala min jê wî tawabûgurê li gel têne di jor da perê ser sindirûka Hecî Fêris Xasê gundê Xetarya.